Ji beriya ku em dest bi bernama xwe bikin, di kesayeta Şehîd Çîçek Botan, Şehîd Ebdulfetah û tevayî şehîdên azadiyê de vedixwînin deqeyekê rêzgirtin. Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Ji bo çapemenî û raya giştî. Weke tê zanîn ev bi dehan sal e ji hêla dagirkerên Kurdistanê ve li ser gelê Kurd bi rêbazên cur bi cur û bi sîstemek girtin, kuştin, qirkirin û komkujî tên pêkanîn. Di van salên dawî de li ser gelê Kurd bi êrîşên hovane û bi derxistina rêxistina DAIŞ'ê êş û azarek mezin bi gelê Kurd û gelên herêmê hat dayîna jiyankirin. Li beramber destkeft û pêşketinên gelên Kurd, dewleta faşîst ya Tirk bi hevkariya hêzên emperyalîst, grûbên çeteyên paşverû destpêkê êrîşê Efrînê kir. Piştre êrîşê destkeftên Rojavayê Kurdistanê, navçeyên Serê Kanî û Girê Spî kir. Di encama êrîşa dewleta faşîst ya Tirk û çeteyên hov yên wê de bi hezaran Kurd û netewên din jiyana xwe ji dest dan, bi sedhezaran gel koçber bûn, derbeder bûn û ji cih û warê xwe hatin derxistin, malên wan hatin talankirin, xaniyên wan hatin xirakirin. Ya herî girîng ev pêkanîn dijî mirovahî û dijî zagona navnetewî li pêş çavê welatên cîhanê û saziyên mafê mirovan çêbû. Duê Kanûnê sala 2019 ango berê du rojan li pêş çavê cîhanê dewleta faşîst ya Tirk û çeteyên tundraw li herêma Til Rifet ya li ser sînorê Efrînê li beramberî gelê Efrînê yê der bi der bûyî dîsa komkujiyek mezin pêk anî û di komkujiyê de heşt jê zarok bi giştî deh kesên sivîl û bê guneh hatin qetilkirin. Û bi dehan kes hatin birîndarkirin. Çawa ku dewleta faşîst ya Tirk serçeteyê DAIŞ'ê Erdogan û hevalbendên xwe li Efrîn, Serê Kanî, Kobanê, Girê Spî, Qamişlo bi êrîşên dirinde bi sedan mirovên sivîl qetil kirin, îro careke din rûyê xwe yê qirêj nîşanî tevayî mirovayî kir û li ser zarokên gelê Kurd de bomba barandin û wan bi hovane qetil kirin. Ev komkujiya ji hêla dewleta faşîst ya Tirk û hevalbendê wê ve pêk hatîn ne ya destpêkê ye û ne jî ya dawî ye. Di êrîşên pêk tên de serî de Amerîka, Rûsya, rejîma Sûrî û hemû dewletên hêzên wan li Rojava cih digirin berpirsyar in. Êrîşa dewleta Tirk di kesayetiya Rojava û kesayetiya zarokên Kurd de êrîşê tevaya mirovayê pêşverû û zarokên cîhanê dike. Ji ber ku yê bela DAIŞ'ê ji ser gelê herêmê û ji ser cîhanê dayî aliyekê xurt û keçên gelê Rojava bûn û di pêşengiya wan de rêxistina teror û çeteyan ya DAIŞ'ê ku ji hêla Erdogan ve hatî damezrandin hat rûxandin. Weke Meclîsa Gel a Demokratîk, Komîteya Malbatên Şehîdan û gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî, Em serî de vê êrîşa hovane ya li ser zarokên gelê Kurd li Til Rifetê çêbûyî şermezar dikin, wan zarokên di komkujiyê de hatîn qetilkirin bi rêzdarî bi bir tînîn. Ji bo yên birîdar selametî û şifayê dixwazin, em bang li tevayî çapemeniya azad dikîn, qirkirin û komkujiyên li ser gelê Kurd tên pêkanîn ji nêzîk ve bişopînin. Bi cîhanê re parve bikin da ku rûyê rastiyê Tirkiye û çeteyên wê derkeve holê. Her wiha em bang li tevayî raya giştî û saziya mafê mirovan dikîn. Çavê xwe û guhê xwe vekin. Li beramberî êrîşên çêdibin bêdeng nemînin. Nebin şirîkê komkujiyên ji hêla dewleta faşîst a Tirk ve tên pêkanîn. Li ser vî bingehî dubare em li beramberî şehîdên komkujiya li Til Rifetê bejna xwe ditewînin, ji malbatên wan û gelê Rojava re sersaxî dixwazin. Şehîd namirin, bimre dewleta faşîst ya Tirk û hevalbendê wê.